Cudî dema te xweş be. Plansaziyeke bi vî rengî yan jî civîneke bi vî rengî di navbera her du aliyan de çiqasî giringiya wê çiqasî çiqasî serkeftî ye em dixwazin nas bikin ji te. Her wiha em dixwazin nas bikin kar û xebatên ku ev heşt meh vê şaredariyê kiriye ango nîvê salê çi bû li gorî dilê gel bû heger mêvanê te gel jî hebin baş şaredarî jî hebin baş em dixwazin ji her du aliyan bigirin. Her wiha plansaziyê wan yên van çend mehê mayî ango ji meha heşte heta meha 12 wê çi be kerem bik. Dema te jî xweş be Aras. Ji xwe Şaredariya Gel a bajarê Dêrikê îro civîna xwe ya nîvê salê ji sala 2025 an li dar dixe. Ev civîn jî bi taybet ji bona projeyên xwe yên ku piştniyar kirine yê ku hin pêk anîne û yê ku hîn jî di nava pêkanînê de ne ev civîn ji bo wê ye. Lê vê carê ne tenê di nava endamên xwe de bi xwe bi xwe civîna xwe bi rêva dibin ango Kurt û kêmaniyên xwe nîqaş dikin, xebatên ku kirine nîqaş dikin. Vê carê bi gel re ye jî. Gel jî di vê civînê de hazir e. Da ku nerînên wan jî bigirin ka ew çi difikirin, ew çi dibêjin ji bo van projeyan divê alîkariyeke çawa bikin. Îro her du alî bi hevdu re dicivin da ku nîqaşa projeyên di nava salê de bikin. Ji xwe niha li Navenda Çand û Hunerê ya Dicle niha li vê derê weke hûn jî dibînin civîn tê lidarxistin. Niha navber e. Destpêkê berî ku dest bi civînê û xalên civînê bibin ji xwe rewşa siyasî hate nirxandin. Piştî wê jî ji xwe senevîzyonek derbarê xebatên şaredariyê de hate pêşkêşkirin. Niha piştî vê navberê jî êdî wê nîqaş derbarê projeyan de werin kirin. Projeyên ku kêm mane, yên ku divê çawa baştir werin meşandin di hemû aliyan de wê behsa wê were kirine. Niha ez dixwazim vê yekê zêdetir ji mîvanê xwe bipirsim Îbrahîm Se'do ku bi xwe jî Yek ji rêveberên beşa fenî ango feniyê di şaredariya bajarê Dêrikê de dixwazim ji wî bipirsim. Dema te xweş be. Ehlen wesehlen ser çav e hatine. Berî behsa projeyan bikim, çima hûn dixwazin civîna xwe bi gel re li dar bixin? Gel û şaredarî bi hevdu re îro vê civînê yanî bi rêva dibin û bi hevdu re nîqaş dikin. Xwediyê îro wek dibêjî civîna xwe me çêkiriye ji bo em dixwazin em gel rûnên kar û xebatê îsal me kirî em ji wan re bêjîn. Û em bixwazin çi rexnê wan ser me hene, çi daxwaziya wan hene, ez ji wan pêk bînin, ev çend mehê mayî di salê de. Berî niha jî çend civînên bi vî awayî li navçeyan hatin lidarxistin. Çê dibin civînê me bil adê tim çê dibin her du meha sê meha çê dibin bes eva nîvê salê yî a şeş meha yî em dixwazin wek me got ji te re got em çi me ji me çi kar û xebat me ji me li giriyê û çi kar û xebatê mayî em ê ji wan bikin xilalê vê salê inşallah. Em niha dixwazin tu ji me re behsa projeyan bikî. Projeyên ku ji sala 2025 a ji bo bajarê Dêrikê ve amade kirinî, yê ku we pêk anînî, yê ku hîn di nava pêkanînê de ne çi ne? Projeyê îsal me pêk anîne bi rastî xaric projeyê îstismarî me merkezê komîna çêkirin li Tara Cûdî me çêkiriye, me siyana saxa Newroz çêkiriye, me dar lê çandin nêzîka 2000 dar me lê çandinê, beqaya meqala me şariê Dêrikê danînî nêzîka 4000 mître mukaeb. Zift medanî mecbûr ziftî nizika 5000 mître mukaab medanî me şare qeşartin ji bo heziriya ziftê ew jî nêzîka 215 hezar mître mureba me çêkir. Rezîf û redîf me çêkirinê înara nav bajêr me baş pêdikaniyê. Nuqtak li cem me heye çi hedîqe û nuqatê me îdarî hebûn serê 70% hatibû avakirin ji qibelê miletê berê niha qezû di taban ewana em ji wan teswiyê çêdikin em wan di wan serrast dikin ki karin xaniyê xwe nû bikin kanî xaniyê xwe ava bikin ta xacûdî ta qek yanî karibê kesî guh nedidayê anha me jê xetetkî nîh çêkiriyê em kar û barê xwe em dikin. Şare wan fire dikin, xetê avê, xetê karêza çi hatibe em ji wan serqaz dikin û em ê ji ruxseta bidin wan karin karê xwe bikin ji xwe re binayeta û kara tijî bikin. Projeyê me yên haka hene em ê meslexê wana derxînin ji derve bajêr em ê jî haziriya xwe bikin ji wî karî rî. Em heleq niha em me dest pê kirî em ê wê jî vekin ji riya Endî werê heta bigê cem Hacizê Qamişlo ji bo gev seyarê mezin giş ji nav bajêr derkevîn û bajar Bêtir xera nebin. Ev projeyên ha belediyê giş pêk anîne. Ji bo salê nîvê wê pêk hatine. Çiqasî ji sedî çiqas maye teqrîben? Ji sedî çiqas maye ku hûn proje. Proje ev giş ê belediyê me pêk anîn ji hesabê belediyê dikare bi serê 90% pêk hatin ev karana. Projeyê me îstismarê ê salê henî serfsihê 1600 kîlometre cem kîlometre cem me heye. Xeta avê 1000 metrol cem me heye. Çar mulediyê kehrebê em ê bînin deynîn. Cisrik heye em ê cemiyatê sekeniyê de cem meşvê. Ew cemiyatana meqtû em zivistana rê wa qut dibîn, me ji wan ji Tirkî çêkin. Ev projana jî xîlalê van isbu'a bê şanla me dest pê bikin ji niha ka û pê ve. Xeta avê li Dêrikê xeta Hara Sor boriya wan kem bûn, meşakilê wan gelek hebûn, ana ew ji dest pê kirî em dikarin em nû dikin û karê me înşallah berdewam e û rexnê milet çi ser me hebe em cahiz in û ehla û sehla. Vegerin vê yanî çiqasî girîng e îro şaredarî û gel li hemberî hev rexne bikin. Yanî em jî weke rojnamevan em dadikevin nava civakê, rexneyên civakê ser şaredariyê hene. Lê vê carê rasta rast hûn hemberî hev in. Ev çiqasî girîng e ku şaredarî û gel bi hev re alîkar. Bi Xwedê em çikek baş didin vî tiştî û em gelkî pêk ve xweş in. Bi gava ge rexneyên wan li ser me hebin û em çi rexneyên wan li ser me hebin çîk bin em sênga me ji war vekirî û dergê ve şehredariyê ji her kesî li vekiriyê ê rexnî wî hebin ê telebî wî hebin ê projeyê wî hebin ê çi hebin em ji war cahiz in û dergê me ji her kesî li vekirî. Tamam, bernameya civîna we çawa ye? Niha rewşa siyasî hat nirxandin, senevîzyon piştî wê hûn ê çi bikin? Rapora nîva salê heye yan çawa ye? Xwedî em ê bernamecê xwe û tişkê xwe gişî berdewam bikin. Yani rewşa siyasî ew karê hin kayî û baş qetê dişixulin bes ê me ke bernamecê me, projeyê me, tiştê me berdewam in. Em tişkî nakişînin nas. Saet çenda hûn ê civîna we li dar bê? Xwedî ji şûlê saetkê gerek wetan bin înşallah. Spas dikin ji bo te. Ser çava ehla û sehla. Belê Aras ev bû jî mîvanê me ku derbarê projeyan de axivî. Bi rastî yanî di sîstemên ti dewletan de bi vî awayî tune ku gel û şaredarî wer li hemberî hevdu rexneyên hevdu bikin. Yanî em dibînin yanî em gelek di nava civakê de digerin rexneyên şaredariyê dikin. Lê vê carê rexneyên wan ne li kolanan e, ne di malên wan de ne. Vê carê rexneyên wan li hemberî wan û di yek eywanê de ne yanî saleyekê de ne bi hevdu re vê yekê nîqaş dikin. Şaredariya gel yanî ev çend roj in weke plan kiriye ya bajarê Dêrikê bi taybet li navçeyên bajarê Dêrikê civînên bi vî rengî li dar dixe. Îro jî ya bajar bi xwe li dar xistiye. Niha civîn berdewam dike. Niha piştî navberê êdî wê behsa xebatên şaredariyê were kirin. Dibe ku rapor jî were xwendin ya nîvê salê û piştî ku ev nirxandin hemû jî werin kirin êdî wê rê ji gel re vekin. Êdî gel rexneyên xwe dike ku pişniyarên xwe dike ku gotineke wan hebe yanî alîkariyeke wan hebe ew jî dikarin serbest Di riya vê civînê re pêşkêşî dîwanê bikin, dîwan jî bikaribe li ser yanî bisekine û da ku ev pirsgirêk dernekevin. Bi vî awayî şaredariya bajarê Dêrikê hewl dide ku bi gel re alîkar be, gel jî bi şaredariyê re alîkar be da ku bajarê xwe bedewtir bikin, xweştir bikin, ji pirsgirêkan jî biparêzin. Belê, Cûdî beriya em bername bi dawî bikin ji ber ku gel aliyekî sereke yê vê civînê ye û tu jî ji vê sibê de li wir e. Helbet danûstandin di navbera te û gel de jî çêbû. Ew razî ye ji van plansaziyê ku şaredariyê ji bo vê salê dayî pêşe xwe? Belê yanî Aras helbet ew mirov dikare bêje aliyekî rixneyên wan hene. Ne ku ji projeyan ne razî ne. Yanî Gel her ji projeyan razî ne ji ber her tişta ku şaredarî pêşkêş dike ji bo gel e. Mînak em bêjin çêkirina riyan dema rêyek tê çêkirin yanî kolanek tê çêkirin helbet ew şînên wê taxê kêfxweş dibin. Ew tişta ku jê ne razî ne wan yanî heger aciz bike jî dibe ku derengmayîna projeyê be yan jî projeyek were pêşkêşkirin, pêşniyarkirin ew proje neçe serî neyê temamkirin. Ew herî zêde ji vê yekê aciz in. Ango pirsgirêkek avê heger derkeve yan jî yek elektrîkê derkeve ku ne cih de ne bi awayekî lez bê çareserkirin. Yanî mirov dikare bije hinekî acizbûna gel û rexneyên gel di vî alî de derdikeve. Lê bi giştî bi awayekî giştî yanî ew ji hemû projeyan razî ne ji ber ku hemû proje jî di xizmeta vî gelî de ne û ji bo wana têne kirin. Belê nûçegana me Cudê Elî gelekî spas ji bona kê te ku te ev civîna han şopand. Spasiya mêvanê te jî dikin li ser van agahiyên xweş û erênî ku bi me re parve kirin.